الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Musulmanê ezîz, Pêxemberî aleyhissalat vesselam carekê gazî muhaciriya kir û gotê, Ya me'şerel muhacirîn xemsetu xisalin iza btulîtum bihinne ve e'ûzu billahi min en tudrikuhunne lem tezheril fahişetu fî qewmin qattun hatta yu'linu biha illa feşa fîhimut ta'ûn vel ewca' Elleti lem tekun fi eslafihimul-lezîne mezaw. Pêxemberî aleyhissalatu vesselam muhacirî kom kirin û gazî kirê, Ya gelî muhaciriya pênc xeslet û nîşanê hene. Eger ev xeslet û nîşane bi serê we hatin yan hîn ketine di van tişta de, Paşî Pêxemberî gotê Eûzû bîllahî min en tudrikuhunne. Got ez xwe bi Xwedê Teala diparêzim hîn bigehine evan tişta yan ev xesletê tev ser we da bên. Gelek xesletê dikirêtin û Pêxember eleyhîsselatu wesselam gelek jê tirsa û gotê ez xwe bi Xwedê Teala diparêzim ji van xesleta. Êk ji wan e. Gote nîne fahîşe û rîsatî û rêkê di zinayê di nav mujtemekê de peyda bin, îlleh Xwedê Teala dê taûnê dite wan. Hindek êşa ku taûn e navê wê êşeka kujek e. Her însanê ev êşa hatê dermanê wî nîne îlleh dê pê mirid. Vêca Pêxemberî eleyhîsselat weselam gotî, Eger ev fahîşe di nav we de peyda bî, îlla feşa fîhimut-taûn. Dê taûn û êşê kujek û aydis dê di nav we de peyda bin. Piştî hingê wel ewca biris ji dê nav we de peyda bit. Însan hindî dê şol kit têra nakit. Gotê ev êşê tenê ew in ew ê di nav bab û bapîrê wan de neyî. Ku bab û bapîrê wan a ev birse û ev Ev êşê tenê nav da nebîn, belê got heker miletekê ev fahîşa he di nav wan de peyda bî, îlle Xwedê Teala dê evan new'êt êşa û nexweşiya dite wan a. Belê misilmanan ku ev rûke em berê xwe bidin halê xwe, em ê dibînin gelek rêkêt fahîşêt hene ku ev fahîşa Pêxemberî aleyhîsselatu weselam gotî eûzû bîllahî Got ez xwe bi Xwedê Teala ji vê fahîşê diparêzim. Gelek rêkê hene ku însanê bisurman, însanê mu'min dikevite di evê fahîşê de. Ev rûke rêkeka hey bo peydabîna zinayê, bo peydabîna evê fahîşê, eva ku sebebê vê fahîşê ku Xwedê Teala Ezze we Cel birsê û nexweşiyê û êşa bidite me. Ev rûke em berê xwe bidine halê xwe. Ev rûke çend bêşolî nav me da peyda bûye. Ev rûke însanê bisurman dînar lê hizret e. Ev rûke xudan ratibe û çend şol dikit nagehîne serê heyvê deyndar e. Ev rûke tu muracea nefsa xwe bike. Eve sebebê çi ye? Berî çend deha sala ev tişte nebî. Boçî ev rûke ev birse peyda bûye? Boçî ev rûke ev new'êt êşê? New'et nexweşiya peyda bîne. Tu pisyar nakê sebeb çi ye? Sebeb peyda bîna evê fahîşê ye. Vêca ev rûke rêkeka mezin ya bo vê fahîşê hey. Belê em bisurman çavê xwe lê dineqînin. Em wesa bi sivikatî sihet kinê, wesa dilê me yê pê vehate girêdanê. Ew ji birayan berê xwe dana evan muselselatêd Ewropî û evan muselselatêd ecnebî evê evrûke diên ser qenatêd me û diêne tercûmekirinê bo zimanê kurdî. Aha eve meztirîn rêke evrûke bo peydabîna evê fahîşê, bo peydabîna evê zinayê. Evrûke helqekê diête ser qenatekê fesadê tesîra li telaba kirî, tesîra li zankoyê kirî. Wellahî telabeyş Medresê hatî fesilkirinê sera vî filmî. Ku ev elfazê fahîşe yê di zinayê di evî filmî de yê ketî devê biçîka, devê zalama, devê pîremêra li ser şariî. Ew filme ji misilmanan ku navê wî filmî Wêzgeyî Teksî ye. Bêexlaqtirîn film ew e ku evroke dilê dilê mujtemeyê bisilmana, dilê evî mujtemeyê yê pê ve hate girêdanê. Wextê diête ser berê xwe bide şaria men'et tecewul e. Tu dê bêjê kêmiya barana kes ji malê dernakevit. Wesa dilê wî pê ve hate girêdanê. Belê evî filmî ez supasiya Xwedê Teala dikim heta vê gavêjik min deqekê ew filme nedîte. Belê hindî ji devê alemê hindî alem behs dikit. El medresê seydayê gazinda dikit bêje sohbetê telabey ev filme ne. Şeaîrê dînê Îslamê tê de nahêlit. Îstîhzaê bi dînê dikit. Rîsatiya tê de, zina tê de, lîwata tê de, eşkal û enwaê fahîşê ev ê ku sera evan filma ev ê serê me. Em bên birayan ewilî berê xwe bidin hukmê temsîliyata çi ye di Îslamê de. Hukmê filma çi ye? Ev roke eve koma filan dirê ye û eve cemaeta filan dirê ye û eve komêdiya filan dirê ye. Kaje Pêxemberî aleyhissalatu vesselam çawa behsê vana kire? Abdullahê kurê Mes'ûdî Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit Eşeddun nasi azaben yevmel qiyame. Dijwartirîn ezab roja qiyametê bo sê sinfêd mirovan e. Dijwartirîn ezab. Kîşkin ya Resulullah? Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit Reculun qetelehu nebiyyun. Zelameke ku pêxemberekî aleyhissalatu vesselam bi destê xwe kuştibit. Eger zelamek bi destê pêxemberekî hatibite kuştinê, dijwartirîn ezab ya bo wî însanî hey roja qiyametê. Çiko pêxemberêd Xwedê Teala adil in, çi cara kesekê ji qestî nakujin. Eger êk bi destê pêxemberî hat kuştinê aleyhissalatu vesselam, Dijwartirîn ezab ji ya bo wî însanî heye, çiku ew misteheqî hindê heta pêxemberê Xwedê Teala ew kuştibit. Yan ew qetele nebîyen, yan zelamekê pêxemberek kuştibit. Eve reqem êk ezab bo vîya heye roja qiyametê. Yê duê we îmamu zalaletin, pêşê miletekê bit. Rêberê miletekê bit ku berê miletê xwe bidite bêemriya Xwedê Teala. Berê miletê xwe bidite zalaletê. Eve reqem du. Yê siyê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit El mumessilu minel mumessilîn. Însaneke rabit temsîliyata çêkit. Rabit heleqata û filma çêkit. Bizane kuştina pêxemberekê Eve di dîv dane bisilmanan. Bizane geleka mezin e dînê îslamê de însan xwe bi temsîliyata, bi heleqata, bi filma ve mijîl kit. Însanê bisilman gelek ji vê çendê meztir e, şolê xwe bikit temsîlî, şolê xwe bikite film. Ev ezaba bo vî însanî heyî. Bo însanê mumethil, temsîliyat di îslamê de nînin. Navê dînî û navê nedînî wekî em dê noke zerer û evan heleqata li ser ser exlaqê bisilmana bêjin ka çende em çawa sivikatiyê tê de dikin. Haf ezaba bo vî însanê mumethilê heyî wekî di sîlsîla sehîha Îmamê Elbanî hedîsa 281 ku Îmamê Elbanî dibêjit ev hedîse Ya sehîh e. Belê ku gelek cara însanê bisilman dê bêjit ez çi jê nagirim, belê bes eve bo kenî ye yan eve bes temsîlî ye, bes em bo xwe piçekê pê dikenin em wextê xwe diborînin. Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjit, Behz ibn Hekîm, Xwedê Teala jê razî bit. Bêjit min gul bavê xwe bî bavê min got, Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam gotî, Weylun lillezî yuhaddisu bihadîsîn Weyl û nexweşî û serşorî û cehnema Xwedê Teala bo wî kesî bit. Ew ê baxivit bi axiftinekê. Belê direwa tê da bikit wê axiftinê liyudhike bihil qewmu feweylun lehu weylun leh. Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjit însanek baxivit sohbetekê bikit û direwa tê da bikit bes da alem bo xwe pê bikenit. Gotê feweylun lehu weylun leh. Weyl û serşorî û nexweşî bo însanî bit. Ew ê direwa bikit bes da alem pê bikenit. Yan direwa bikit da parekê malê dinyayê bi dest xwe ve bînit. Ahosa ne ezaba bo vî însanî hey, ev ê bêjit bes ez ê bo xwe pê kenim. Yan ez ê çêkim bes bo komêdî, bes bo pêkenî. Însanê bisilman çênabit işyarî ve direwa bikit. Belê ev ê direwa dikit da alemek pê bikenit. Yadî birayan ku zerara evan heleqata ku evan eflamê diblaşkirî gelek e li ser bisilmana. Êkemîn tişt Ku jin û kiçê bisilmana dielemînin teberrucê, dielemînin rîsatiyê, dielemînin pêxwasiyê, berê xwe bide evan filma. Sehke libasê wan a. Zend û pê û dest û hemiyê ji derve ne. Eva henê ku heker kiça bisilman yan şebab li ber rînişte xwarê dê bi vana muteessir bit. Ev bêrewiştiya vê gavê nav me de, ev rîsatiya nûke berî çend sale kengî hebî. Ev rîsatiye ne di îslamê de heye ne di exlaqê miletê kurd de hebî. Berî çendeha sala kiça bisilman, jina bisilman ya vî miletî bi rewişt û bi exlaq bî. Belê vê gavê sehkiyê wekî taksiyan e. Çi dema tu bibînî tu dê bêje va ji salonê derketî. Ez ê bi we nimûnekê bêjim ku ev tişte ne di îslamê de heye ne di rewiştê miletê kurd de heye. Vê gavê Tu dê jineka evî miletî bînê emrê wê 40 salî, berê xwe bidiyê wesa ropê çay ye, wesa goral piyan e, wesa hîcaba girê dayî, aha eve exlaq û rewiştê vî miletî bî. Belê sehkê êk duwekê bi dîv vene, sehkiyê. Rîs û pêxwas û serkol û tereksotekê kirî piya, heç ku hindeka bi te'dayê ev tereksote kire piya. Wes saneya dayî dîv xwe wekî taksiya li kolana digêrit. Aha eve berhemê evan heleqatan e. Berhemê evan temsîliyatan e ku deyk û bab bi kiç ve etirînite ber, wextê sibehî evê kiçê ev libasê neşer'î kir ber xwe, li dev deyk û baba ji dê adî bit. Panê bab bi kiç ve rîniştî ber filmî, tiştekî îhtiyadî teref wî, ket ber xwe, tereksota bi ket pê xwe, bi çi şiklê derkevin nik wî adî ye. Belê hosa wextê kiça te yan xwişka te yan jina te bi vî rengî derdikevit, tu bi ew ve dê daxilî cehennema Xwedê Teala bin. Berhemê evê temsîliyê û vî filmî dê te bi kiç ve daxilî cehennemê kit. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit, Nebêje ez ê têm cam'ê. Ne şert e hatina mizgeftê ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit, rîwata Îmamê Muslim, bêjit seyekûnu fî axirî zemanî. Domahîka zemanê min, domahîkê seyekûnu fî axirî zemanî rîcalun yerkebûne ale surc. Domahîka zemanê min hindek zalamiş ummeta min dê li hindek ronahiya siyar bin. Ke eşbahir rihalî, wekî dewarêd berê ka çawa lê siyar dibîn û çûn û tatin, gotê zelamêd ummeta min dê li ronahiya siyar bin. Ku ev ronahiyê pêxemberî behs kirîn eleyhisselatu weselam, zorbey zanaya dibêjin ku ev seyarêd vê gavê ne. Bi sirman dê lê siyar bin gotê ji ummeta min, yenzîlûne ela ebwabîl mesacid. Pêxemberî eleyhisselatu weselam gotî, Dê êt ber dergehê mizgeftê, ête xwarê, dê ête cam'ê nivêjê kitib cemaet. Belê kiça wî û jina wî çawan in Pêxemberî eleyhisselatu weselam got, Nîsauhum kasiyatun ariyatun mumilatun mailat Jinêt wana û kiçêt wana ev ê li ronahiya siyar bîne û qesta mizgeftê kirîn Allahu Ekbera wî pênc ferza li pişt îmamî gotê jina wî yan kiça wî libas e belê rîs e. Hind libasekê şefaf, hind libasekê tenikê li ber e. Pêxemberî eleyhisselatu weselam gotî, Pirça xwe wekî pişta hêştirê deynin ser serê xwe û mumîlatun maîlat, wextê bi rê ve çin itsîka de xwe dihejînin. Bo vî alî û bo vî alî bes da çavê zalama bikêşit. Bes da çavê şebaba bikêşit xwe. Eva henê, ev modêlatê tenê hemî ew in evê di va kiça ji va helqa girtîn. Berî çendeha sala ev nav me de nebî.